Van bînerên hêja û xweştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Ev rûke helkefteka neteweyî ye, helkefteka niştîmanî ye. Lê em naçîn pirsyarê bikeyn te çi pênaseyek yan jî hesta te li beramber vê helkefta neteweyî yan jî ya niştîmanî çi ye? Lê em dê bêjîn tu qutabiyê zankoyê, tu qutabiyê peymangehê yî. Ji ber ku ev rûke em li Zankoya Polîteknîka Duhokîn dê vê pirsyara henê araste keyn. Tu qutabiyê xwendina bilind î. Erê piştî tu bi dumahî kitî te çi heye bo vê herêma henê bikey? Yan jî te çi heye xizmeta alayê Kurdistanê bikey? Pirsyar navbera du kivana de dê eve bît. Bo jî qutabiyê me dema ji xwendina bilind bi dumahî kitêtin wek pêdivî neşêtin dahênanê biketin heta eger ya hebît jî dê ya kêm bîtin. Bîner bin ji bo vê xelekê. Qutabiyet pişka rojnamevanî. Bele. Çi dibîte eger dema qutabî xwendina xwe bilind bi dumahîkê tînî çi peymangehe yan jî kolîjeyeke zankoyekê hatiye wergirtin dibînî piştî xilas dibîtin wek pêtivî eko bijin mifa pişka xwe newergirtiye yaniş îxtîsasê xwe newergirtiye carê eger çi ne? Ez xwe wesa hizirtiyem nikê ez bi xwe bi heza xwe nehatime vî beşî. Min bi xwe hez nebû bême vêrê û em yê hatine wergirtin. Ez bînim ku wek ku heza min nebîtin ez çim derkevim û texeric bim bîtin yanî ku min hin melûmat û hin tewdî nebîtin çunkî ez heza xwe nehatime. Anku vêrê diyar bîtin sîstemê wergirtinê heko bijin bît eger ku qutabî yê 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 mumeyes nebît yê baş nebît. Xwedê ez xwe yanî ku wesa hizir dikim yanî ku eger mirov dîf heza xwe biçîtin bîtin yanî ku mirovî pitir Hez û viyan hebî tu pitir çêdin ew diya xwe rabigeyînêtin. Kurtî hez û viyan bi wê pişka mirov lê tête wergirtin. Tu çi dibînî? Çi dibîte eger xwedabî dê xilas bîtin, bîtin neşêtin xwe berbijêr biketin bo parlemanî, bo sîstemêt rêveberiyê, bo çî ev qutabiyê henê ev ev kesayetiya hinda pês nîne? Walla birê bendewar xwedê hindek tiştê hey yanî hindek talebe nû kewtine vê qismê sehafê dîv heza xwe nehatîne û mamostaş harîkar nabin digel wê hindê ku bi zîrek bikevin vî hindê de û felen mistaqbelê wan nedê baş bîtin. Anku tu diyar dikey pêdiviya mamosta jî pitir xwe bidenê harîkar bin. Harîkar bîtin ku ew ê hate vê taze mecbûrî hate vî cihê me ne tivî harîkar bin digel ku zîrek bêxin û şiyanê xwe derbêxin bo sehafê. Ragihandin û rojnamevaniya xweş e hejê bikin. Wellahî heta radekê destpêkê baş nebû bes pa hêdî hêdî şiyanê me yê zêdetir lê tên û em ê hejê dikeyn û înşallah dê baştir lê tên û dê zîrektir bin. Ji ber ku em di rojekê de yîne helkefteka neteweyî ye yan ya niştîmanî ye. Erê peymangehê me, zankoyê me çên van helkefta bihêlin her sax û germ di nav civakî de? Cihê daxê ye navendên bilindên xwendinê li Herêma Kurdistanê bi şêweyeke giştî Duhok jî ji wan a. Bo saxkirina bîreweriyên neteweyî, helkeftên neteweyî xemsariyeke geleka mezin e dikin. Ne ragir, ne serokzanko, ne berpirsên pişka, ne biryarder û heta mamosta jî. Yanî bi wana nexem e yan jî her nizanin gelek cara ku ev helkefteka neteweyî yê hey divêtin ew qutabiyê xwe han bidin, divêt ew qutabî culeya mêşkê qutabiyan bikin ku rojeka wisa bûye 10 deqîqên destpêka waneya xwe bidene wî babetî ku bêjin ev bîreweriyê ya wisa bûye çendekê bo bo bêjin yanî li Kurdistanê bi şêweyekî giştî bi rastî zankoyên me nebûyne pêşeng gelek biyavê dî daşwan biyavan jî nebûyne Biyavên çavlêker ku xelkekê dîtir saxkêna bîreweriyê di neteweyî ji wan a bi xwe fêr bibin. Çi dibîte eger ku qutabî heşpişka xwe biketin, heta eger bi heza xwe nehat bîtin jî? Çi tişt dibîte eger dê pitir heş qismê xwe ketin? Yekem ji ber hevalînî. Hevalînî çêdibî di navbera qutabiya de. Hema xweşiya ye. Tamam. Ev dibîte eger ku qutabî heş xwendina xwe jî biketin? He çi pê nevê te. Tamam. Nuke gelek heval hene, kêm hene bûyne eger ku te pitir heş pişka xwe kirî? Gelek çi pê nevê gelek hevalê te hene ku bo eger hindê ku min heş xwendinê kirî û heş mehedê. Eger qutabî xwe di pişka xwe de bibînîtin, boçûna te piştî der çîtin, pêdivî ev kesê henê çawa der biçîtin? Yanî Mifay bi xwe ji xwendina bilind bibînîtin, ji sîstemî bibînît yan jî xilas bibîtin, her wekî bît hema her wekî nexwendî. Ekîd divê mirov xwe faydekê jê bînît û mesela bûn de pêzanîn û me'lûmat ser bin ser xwendina xwe ku her dairekê bête teyînkirin mesela bizanît ku çawa şûlê xwe ket û karê xwe ket û ji ber hindê pêdiviya ser mirovî mirov mifayekê jê wergire çend sal e mirov zehmetekê dibet û hinde tête dewamê ew nêzîkî 18 17 saleke mirov tête dewamê neyît ekîd divê mirov faydekê jê wergirît. Pêşkî bi xêrhatina te dikem û destxweşî li bernameyê te dikem. Sebab bo hindî digeret sîstemê xwendinê li Herêma Kurdistanê bi taybetî qonaxa peymangeh û zanko kemû kurtî hene li vêre û sîstema duê sebaba duê digerit bo gelek qutabî bi heza xwe nehatîne gelek beşa. Anku ya xala êkê sîstemê xwendinê ya duê sîstemê wergirtinê qutabî bi heza xwe nayêtin. Belê. Qutabî yan hevalînî yan çi tişt dibîte eger pitir qutabî heş xwendina xwe biketin wekî derd çîtin yanî yê yê hejî bît kesayetiya wî ya temam bîtin. Wala êkem tişt heger mamostayê mirovî gel mirovî baş bin û modê ber mirovî sehil ken ya şim vedê gelek mirov heş wî qismî ket û wî sîstemî ke derê mirov tê de kar diketin. Anku li ser mamostayê jî dimînîtin. Belê e. Heger hevalîn jiya baş bît heta hedekî ev jiya baş e. Dibînî qutabiyek der çû her wekî pişka xwe nexandî. Eger kargêrî kar e bêjîn xilas bû bîrin du pirsyara dê jê ketin nizanîtin ev eger çi ye? Eger her du şloyene. Kê ye? Ew nûke tiştêt em dixînîn madêt em dixînîn ne yanî em çi faydeyê jê nabînin bara pitir. Çendîn zana û hizirvanêt me berzew şehîd kirîne. Bi dilê da bêjin Kurd xwedan zanist nîne. Çendîn şînewarêt me wêran kirîne. Kak Bendewar tu dest pê kê bi xêr hatî. Spasiya we dikin. Tu zanî gelek tesîra xwe heye. Meselen camîa û kulliya wextê mirov digihete merheleke wisa yanî mirov zanî mirovê gehiştiye axir merhele mirov wextê texeric bît tiştek mirovî hebî. Mirov çîte cihekê sibahî dairekê xelkek mihtacê mirovî bî mirov zanî cewaba wî bidet. Pisyarê tu wî cewab det, xizmeta wî biket. Bes vê gavkê mujtemeyê me hema bijîn ya boye cihê piyasa piçekê. Gel li kolîjal peymangeha pitir wextê xwe hindek tiştên dî vediborînin pitir ji xwendinê. Rast e. Yanî meselen dêsekê gelek hema bes piyasa dikin. Hind îhtîmamê nadene muhazirê xwe an dersê xwe an jî meselen melumatê xaricî jî gelek diperin mirov bi xwe bînî. Tiştê hosan e yanî. Zêdeyî ew xwendina mirov dixînîtin Pêdiviya xaricî jî werbigirîtin mane? Melumatên xaricî jî gelek baş in. Ekîd hemî melumat baş in. Çunkî di her rojekê hewceyî wa melumata hebî. Yanî gelek tiştê teyn te xwe nexwandiye. Bes yek pisyareke ji te ket melumeka xaricî ye çêdibit te wergirt bît muhazirê de bila xaricî bît bes dê faydeyê wê rojê li te ket. Boçî qutabî dê bi dûmahî ketin li xwendina bilind wek pêtivî neşêtin tiştekî bo welatê xwe biketin yan jî bo bajêrê xwe biketin. Dibît ev egere bo hindê bi zivrî te be yanî bi heza xwe naçite çi beşa ew beşê lê neyê minasib be bo wî beşê wek dibêjin şexsil minasib fî mekan minasib nîne. Dibît ev egere bite egerê hindê ku yanî neşe çi berhem jê bête tomarkirin û çi berhemî bititin egerê hindê ku wek dibêjin neşêtin bi heza xwe nehatiye wî beşî. Arîşe dibîte arîşe. Lê çareserî çi ye? Çareserî ew e yanî piçekê welgirtina zankoya, piçekê ya meftûh bit, piçekê new'e demokratiyetek tê de hebîtin, talebe piçek demokratiyet bo talebeyê hebîtin bo wergirtina zankoyê. Vêca dîv ew cihê şole jî ew zanin yanî merca yanî hinde merca bo dibêne destnîşankirin. Piçek heza talebeyê û new'e demokratiyetek jî tê de bida talebe biçit ew cihê hej Hez lê hebe biçe tê da berhemekê baş tomar bikitin û bo welatê xwe jî wefadar bitin û bi şêt wî cihê çoyê jî bêguman eger ew cihê çoyê hez lê hebîtin tê şêt berhemekê baş jî ditin. Boçî qutabî dema der çîtin wek pêdivî neşêtin tiştekî bo welatê xwe biket bo bajêrê xwe biket boçî? Ev ez zivrî teve bû sîstemê xwendinê. Hinda qutabî teyn her bijine di mînîn teînat û teînat nayên. Wekî din jî welatê me wek Dihûkê, Dihûk geleka biçîk e, neşên hemî şûla tê de bikin. Şûlê kêm e bo qutabî, taybet jî bo kiçê. Tu dibînî hindek cara. Sîstemî eger heko bên xedre jî kir yan sîstem jî xelet bî tê wergirtina qutabî. Qutabî çi yê dixwe bi guncînîtin digel pişka xwe? Ev e tiştekî esasî ye bo me wek qutabî. Yanî geleka hîviyê te heyîn, arezûyê te heyîn. Nagehne wa hîviyê arezûya bo melelek ji wê xwendinê çêdibî. Çîte mesela qismekî ne bi dilê wî ye. Hema dê çî dibîjî bes ez borînim hema nav bû teînatê. Piştî ew de çî jî yanî tab'en neşêtin çiku hez ser nebû neşêt wî şûlî rêve betin hema mîn tawisanê heta vija ke teînatek hebû cihekî dayrekî ew şêt çît nebû jî çêkî. Tu nabînî qutabî bi vî destodarî dê pekeftî bît? Tab'an qutabî bes dê teveyê xwe mijîl kênê û bes dibînî dibêjî bes şehada xwe bî me de bes e. Weke dî neşêtin çi xwendinê dî dest bike çimku xwendin bi xwe dilê wana nîne. Ew qismê çûye bi dilê wî nîne. Eger qutabî nehate wergirtin wî qismê wî bivêtin û piştî hingê hes nebû ev qutabîye pekeftî dibît neşêt şola biket? Şêt eke meselen gelekî teng şên xwe gorin yanî xwe bi hîvî nekin ev tişte bûm çi nebû dest pê kin heyateka nî û dest bi karekî nî bikin mecalê hey bes ser mirovî dimînîtin. Yanî vê gavê ez şêm xwe bigorim ez siyal pişka rojnamevaniyê çê dibî dest pê kin min hez ser nebî jî bes vê gavê yanî ya wel matî heza bû min çêbûy ez şêm yanî sibayê xilas bim hez madem bû min çêbû û rexbet min hebû dê şêm şûlê xwe ekî serkeftî kem.